Evar baş sırav ji temaşevan ra giş temaşevanan ra îro 22 Mehê Nîsanê Aprîlê em disan bi programekî nû ve biweranê vê carî bi programa me bi Kurdî bibî. Du nîvanê min hene derheqê hilbijartin û siyaseta Kurdan da yek Hanefî Turan min piraniya temaşevanan nas dikin berdevkê Pakêye bixe. Hevalê dinê Sîmon Süleyman cigirê Pak Kurdê ye. Min bi xêr hatine. Gelek spas sağ ol. Zor spas naxêrê dabin. Spas. Îro bi vî vesileyê îro rojnamegeriya Kurdiyê zî ez vî rojê pîroz dikim. Wekî dinê disan cejna Ramazanê ye ez kesên ki rojî girtiye ji ber ku wan eziyet kişandiye cejna wan zî pîroz dikim. Ez vegerim bi kek Hanefî bi roja rojnamegeriyê dest pê bikinê. Kek Hanefî çima îro 22 Mehê wek roja rojnamegeriyê hatiye qebûl kirin? Belê di 22 vê mehê da Erê li Kahireyê kurê Mîr Bedirxan Mîthat Bedirxan erê vê rojnameya bi navê Kurdistan derxist hat weşandin û 75 sal di ser derketina wê rojname da derbas bû. Di sala 1973 da li başûrê Kurdistanê ew roja ku ew hat weşandin roja 22 Nîsanê wek roja rojnamegeriya Kurdî hate qebûl kirin. Bi rastî heta îro bi hezaran rojname û kovarên Kurdî derketine. Gelekin ez naxwazim navê wan yeko bijmêrim. Îro jî gelek rojname û kovar hene û bi hezaran yani bi hezaran na lê ez karim bêjim bi sedan rojnamegerên Kurd çil Bakur, çil Başûr, çil Rojhilat û çil Rojavayê Kurdistanê serê xwe di vê rêyê de dan. Hatin qetilkirin, şehîd ketin û dîsa bi dehan bi sedan rojnameger jî hê jî di zîndana da ne. Merv dikare bêje ku Tirkiye di dünyayê da mînaka herî negatîv a ku li ser rojnamegera zilm heye. Ew kesên ku di vê rêyê da şehîd ketine em wan bi giranî bibîrtînin û em bi rastî roja rojnamegeriya Kurdî li gelê Kurdistanê û taybet li rojnamegerên Kurd pîroz dikin. Spas. Ez vegerim kek Sîmon rojnama Kurdistanê rojnama herî pêşîn berê wî zî rojnamegeriya Kurdiyê ye lê taybetiya rojnama Kurdistanê çi ye ku va roja weke roja rojnamegeriyê hatiye qebûl kirin? Çi taybetiyê wî heye zêdetir? Belê taybetiya wê herî mezin ez dibêm bi navê xwe ye. Yani bi navê Kurdistanê hatiye weşandin. Taybetiya duyem li Sürgûnê derketiye, li Kahîreyê hatiye weşandin. Taybetiya sêyem ji hêla mîrekî Kurdan ve hatiye derxistin. Yani eger meriv taybetiya bijmêre meriv dikare bi sedan taybetiya vê rojnameyê bijmêre ji xwe nêzî sî û yek hejmar derketin nava 4 sala da û xizmetekî gelekî pîroz bo destpêkirina çapemeniya Kurdî hatiye kirin û bi Kurdî bi Fransî lê bi wê vesîleyê meriv dikare bêje ku bingeheke xurt hat avakirin ku li her qadê îro rojnamegerên Kurdan wê rojnameyê mîsyona wê rojnameyê ji xwe re mînak digirin û îro jî dibin
berdevkên gelê Kurd li çar perçeyê Kurdistanê dîsa ji bi wê vesîleyê ez dixwazim bi ruhê Mîktat Bedirxan û bi destê wê rojane em bêjin rojnamegerên ku qada rojnamegeriyê da şehîd ketine mîna Apê Musa, mîna Ferhat Tepeyê genç 20 salê, mîna Şîfaya Gerdî li başûrê Kurdistanê şehîd ketine. Ev dozeke wisa bi wê mebestê 1892 98 heya îro devam kiriye û hatiye. Yani meriv dikare bêje ku taybetiyên wê bi berdevkiya wê miletê me yî bindest, weletê me yî bindest e. Spas, gelek spas. Em vegerni helbijartinê kek gavadinê me qala cejna Ramazanê zikir aniha dema helbijartinê zikek kek hanefî hem cejn hem helbijartin îsal çewa derbas dibî çi ferxeye wexta merov digirî berçav yên berê cejnên û wek helbijartinên berê. Belê bi rastî keko dema ku meriv lê dinêre hem li Tirkiye hem jî li Bakurê Kurdistanê heyanî îro jî ti wisa hewayekî ku hilbijartin heye û heyecan û tiştê wisa tune ye. Ev yanê gelek sebebê wî hene yanî meriv dikare bêje sebebek jê erd hece sebebek jê rojî bû û gelek sebebên dinê jî û van demên rojên dawî jî hin provokasyon çêdibin. Ez dibim belkî xelk ji wî jî ji wan provokasyona ji hinek tişta ditirsin. Wek di hilbijartinên berê de jî hin bomba carna hatin teqandin filan. Evana xelkê çavtirsandî kiriye bi rastî. Mümkün e ku ji wî ve jî lê belê meriv dikare viya bêje di çardê Gulanê da ev hilbijartin heya roja çardê Gulanê ew ê çi bibe çi nebe meriv ji vê gav da nikare hinek texmîna bike. Yani bi çawa nikare hinek texmîna bike ew ê ev hilbijartin çê bibin ya çê nebin. Ku çê bibin ew ê çi encam çê bibin li ser wî meriv dikare xeber de. Yani em bêjin wek Amedê li Amedê rewşa hilbijartinan çi ye çi nîne di demên pêş de ku cenabê te derfet bide min ez dikarim li ser wî bipeyivim. Lê wexta ku meriv li rewşa Kurda binêre bi rastî rewşa Kurda pir xweş nîne. Yani hilbijar erdhej çêbû erdhej bi serê xwe wek qetliamekê bû. Yani bi dê hezaran li gorî amarên fermî behsa 50,000 dikin lê belê li gorî gelek jêdera ev ya pir zêde ye gelek kesa tiştê ku ez şahidim ez anim. Yani mesela gundiyên me li li Hatayê li Antakyayê dibin kabilan daman û jiyana xwe ji dest dan ama xwediyê wan ji farqîna Amedê lê xistin çûn Antakyayê wan ji binê kabila derxistin wan cenazeyên xwe û hanîn ne qeyd û ne ewk û ne herê û ne belê. Yani ti kes haya dewletê ji xwe jê tune ku vana mirine û mane û tişkî wisa tune. Yani berdîberdanek pir mezin hebû. Ew wan rojên cenabê we jî wexta ku bidin berçav ew ê bê bîra we ku çi berdîberdanek mezin hebû. Roja sisiya jî hê dewlet negîştibû ser wan kavila. Yani îcar bi ser wî de jî wexta ku meriv li gotarên serokkomar û rayedarên dewleta Tirk dinêre weka ku ti tiştek nebû ve ti sûcekî wan ti nebe bi wî awayî tevdigerin. Ev sebebî wî di sebebê sereke ne. Yek jê rewşa Tirka yek jî rewşa Kurda. Wexta meriv li rewşa Tirka dinêre em bêjin
هێزێکە کۆ گرسەیی بە و برێخستن بە و ئەم بێژن داخوازە ئازادی دەمۆکراسی عدالت وەکەوی و ژیانێکە مرۆڤانە بکە بڕاستی لە ئالێ تورکیە مرد هێزێکە وسا نابینێ هێزێک و هەنە هێژی لەسەر پارادیگمایا دامەزراندنا کۆمارا تورکیەنە یەک دەولەت یەک ملەت یەک وەلات یەک ئال و فلان و بێوان لەسەر وانە تەر دگەڕن و ملەتێ تورک jî li dû wan e bi wan raye haya wan ku çima tên azadî tinene çima em bêjin edalet qediyaye ji bo viya divê ku em çi bikin çûkî hêzeke wanî rêxistinekê wanî bi wî rengî tineye ê Kurda jî abrastî ê Kurda jî pir em ji wan nedûrin ferqek zêde di nava me wan da tineye di alê me da jî em bêjin rêxistinên neteweyî demokratîk û Kurdistanî bêittifaqin û qesin yani viyanê qebûl bikin em wek Kurd em viyanê qebûl nekin em ê neheqîl milletê xwe bikin mixabin li Bakurê Kurdistanê teva hemû bedelên giran yên ku hatine dayîn jî tevgara rizgarî xwaz a neteweyî û demokratîk ji yekgirtineke siyasî zêde zêde dûr e ev ya jî meydanê ji rayedarên vê dewletê rahiştiye ew jî li hespê swar bûne û hespê xwe dibezînin ji xwe wê berpirsyariya xwî ew qetlîama erdhejê qebûl nakin yani em divê rewşê da diçin ber hilbijartina belê em ê disan vegerine rewşa Kurdan ez vegerim kek Simon yani wekê kek Hanefî baz kir vê carê heyecan tune hilbijartinê de ne hilbijartinê de ne zîr cejnê de heyecan tune hewakî giran heye nizanim tu çawa dinirxînî sebebê vîya çê ye bêumidî ye yan tişkî dinê ye ev tevî maneyekî veka İslamî politik İslam siyasal İslam yani baruta wî xilas biye ji ber ke berê wexta cejn dibû zêdetir ew aktif bûn mesela cejnê da disan roja hilbijartinê da zî ew zêde aktif bûn ev tevî mane ki baruta wan xilas biye bê quvvet bûne yan zî ev tevî mane bê umidî ye çi ye te çawa dinirxînî rewşa siyasetê de çawa dibînî siyaseta giraniya xelis heye li Tirkiye Maliyava yani gorî min du sebebê wê sereke hene yek êviya gel hem Kurdan hem Tirkan zêde bi hilbijartinê nemaye yani demokrasiyeke sembolîk li Tirkiye heye 20 sale ev siyasal İslam bi rêve dibe û her awayî jî sandokan jî raya gel jî îradeya gel jî em bêjin gasp dikin ji ber wê gelemperî hêviya gel kelecana gel bo hilbijartinan ew coş û xiroşa berê nemaye ji xwe em vê yekê di Eid û Arefata da jî dibînin cejnan da jî dibînin sebeba duyem em ketine heyameke nû heyameke dijîtal heyameke medyayê ha tora medyaya sosyal ha jî a televizyonê êdî nîqaşên siyasî ew rikberiya siyasî li kolanan kuçe kolanan nameşe êdî li ser sosyal medyayê li ser televizyonan dimeşe ji ber wê êdî ew coşeke berê gel dad ket qadan bi al û sloganan pêşwaziya serokên xwe lîderên xwe dikirin ew rewş guherî her tişt êdî li ser TikTokê ser Twitterê ser Facebookê dimeşe herkes li wir gotina xwe dibêje ez bi van her du sebeban girê didim lê helbet îro hem li Bakur hem jî li Tirkiye bi xwe gel hêviya xwe ji siyasetê biriye mesela em dikarin behsa Tirkan bikin bêjin ku êdî Tirk
بچێکی گۆری ڕاوشێ دەپۆلیتیزە بوونە و فلان و بێوان لێ کورد بەخۆژی ئێک و زێدە ئێلما خۆ بە سیاسەتێ گرێدانە ئێنک و گەلێکی هێویەن خۆ بە سیاسەتێ بە پارلەمەنتەریە بە شارەدەریە گرێدانەژی هێویە وانج نەمایە چونکە ئەو سیاسەتە کوردان بژارت و شان مەجلیسان یانجی شان شارەدەریان ئەو هێویەن گەلێ کورد بوان و گرێ دەبوون بەرسەوەی باش نەدا تو دەبینیش خۆ ئەو بخۆشی هەم پارلەمەنتەرێن کوردانجی یانجی ئەوێن و کوردان بژارتنە ji xwe min Kurd têne dibêjin me li meclîsa Tirkiye tu tiş neda ser tiştekî me tu serkeftinek bi dest nexist yanî gel jî awayekî sîstematîk nebe jî dibîne ku ev hilbijartin hemû katliyamên devleta Tirk hemû kujeriyên devleta Tirk hemû bêrêzî û em bêjin bêqanûniyên devleta Tirk legalize dike kanûnî dike em bêjin tîne ser şeriatê İşte ber ve halk edi elma xo bejin heviya xo ji siyasete birine tu dibînî yani yên herî politik jî jiyana xo rojana bahsa siyasetê nakin bahsa parlamenteran û evê nakin tenê em bêjin zümreyeke bijare zümreyeke berbiçav bas dike hew yani. Evet, spas. Kekanefî muhakkak baştır informasyonata baştır ya va takipkirina sosyal medyayla mesela Diyarbakır ile Kürdistan edini ciyedini ile Kürdistan ile Gundan çevaya gereki berfreye ya na çeva dibini ne li Gunda pir zêde nîne yani wisa bi xurtayî medya civakî nayê takip kirin lê belê li bajara hinkî di jî berastî herî zêde jî ciwanên nû ew ji serê sibê heyayê varê ji xwe yan tabletê wan yan telefonên wan di destê wan dane û her tiştî takip dikin. Îcar wexta ku meriv kek Elî Kemal wexta meriv li hilbijartina dinê re Kurd hêdî hêdî bêhêvî dibin rast dibêje Rêzdar Sîmon kek Sîmon çima bêhêvî dibin ez dixwazim behsa wî hinkî bikim. Wexta ku meriv li bernama em bêjin xeta herî xurt a ku carna divê ez Partiya Tirkiyeyê me û xelq jî divê na partiya me ye. Ez behsa Partiya Kesk a çep bikim. Behsa hilbijêrê wan bikim. Wexta lê nêrin ez bixwe ez bi wan re di nav wan dane em rojane van tişta dipeyivin. Wê rojê ez mînakekî wisa germ bêjim min bi rayedarekî ku di nav HDP da di nav mafê birovan da werhesil ciyekî wî heye min pêra sohbet kir ya min got filan kes ji bo Xwedê hûn çima hûn Tirka dînin li Kurdistanê dikin em bêjin namzet yani tamam li İstanbulê li İzmirê li Antalyayê hûn dikarin hinek ji wan em nabêjin divê ku dostê milletê Kurd jî hevin di nav Tirkan da ku dostê me tin hevin em nikarin vê meselê çareser bikin di paşiya paşî da divê ku em werin bahev em rûnin û em çareser bikin û ku di nav wan da jî dostê me tin hevin em ê bi ser nekevin ji ber wî rast e gere dostê me hevin lê belê hanîna wan û Kurdistanê namzetkirina wan û Kurdistanê min got ez wek kes ez viyanê di cîda nabînim yanî min dev ji helwesta partiya xwe berda ku helwesta me çi ye erê em we em bêjin piştgirî nadin we lê belê ev helwesta we ez dizanim ku di nav gel de jî tê nîqaşkirin û dilgiraniyek mezin heye got wela kek Henîfî ez bi baweriya min ez divêm ew ê herî kêm ji sedî pazdehê hilbijêrên Partiya Keskiya Çep ew ê neçin ser sandoqê. Ev ya tiştekî balkêş e. Yek ji wan aviya dibêje. Bi rastî xelk wexta meriv bi wan re dipeyîve divê meselê da bi heqîqet dilgiraniya xwe dikin. Ez siyaset nakim keko. Ez
راستیا به مسئله چیه از وی بحثاوی دکم خلق نممنونن جبان yani وقتا کو ام بیجن او کو هانی دلبر cengiz Çandar libere kirine nabzet ev yani bala xelkê dikişîne xelk memnun nînin yani em bêjin wexta ku jina Tahir Elçî ku nikare partiya wan da bibe kemasiyê wê belkî hebe lê ku eger dilê wê hebe bibe parlamenter divê ku rêjêra vekirî biya demek rêjêra girtî bû çû di CHP da bû em bêjin namzet evana tev bala insana dikişînin bala xelkê dikişînin ev jî ew dibe ew ji siyasetê û bêhêvîbûn kîtîne lê ez tiştekî dijî dixwazim bêjim tifaka cumhur jî tifaka millet jî her du tifakê sereke wexta merim li deklarasyona wanî hilbijartinan dinêre tifaka cumhur dibe çi dibe me pirsa Kurd çareser kir sad bên camêra yani wexta meriv deklarasyona wan dixwîne ew wisa dibe a millet jî dibe em ê pirsa Kurd li parlamentoyê çareser bikin ez înca bifetlim parlamentoya ku 100 sal e wayê 100 sal qediya 100 sal e ku hê pirsa Kurd çareser nekiriye û li ser esasê îmha û înkara milletê Kurd paradigmakî ava kiriye û ew paradigma didome li wê parlamentoyê nemimkin e ku pirsa Kurd û Kurdistanê çareser bibe yani em bêjin hê navê Kurdistanê li wê parlamentoyê qedexeye ku bê gotin ê ku dibên gotin wana ceza dikin keko yani ji ber wî û hê zimanê Kurdî naz dakin zimanê Kurdî dibên xxx bi wî awayî dinivîsînin naxwazin navê Kurd jî derbas bikin Kurdî jî derbas bikin încer di wê parlamentoyê da ew ê çawa pirsa Kurd bê çareser kirin nayê çareser kirin bi wî awayî nabe pirsa Kurd bi yek awaykî dibe ku nûnerê milletê Kurd û nûnerê dewletê li ser masekî gilover rûnên û di nîqaş bikin û bigihîjin encamekî ancak bu awayî çareser bibe ji xeynî wî di parlamentoyê da bi destbilindkirin û danînê ev mesele ez nebawerim em bawer nakin ku çareser bibe îcar em li tifaka ked û azadiyê binêrin tifaka ked û azadiyê jî wexta meriv li deklarasyona wan dinêre di deklarasyona wan da bi hevokek gilover dibe em ê pirsa Kurd li parlamentoyê çareser bikin biriyên aştiyane û demokratîk em ê çareser bikin kerem kin viyanê pirsa Kurd çi ye pirsa Kurdistanê çi ye bi çawayî wê bê çareser kirin behsa fermîbûna zimanê Kurdî ya perwerdeya bi zimanê Kurdî yan behsa em bêjin ku navê milletê Kurd di maqezegonê da û di qanûnên pêwendîdar da bêne cîbicîkirin tune ye wisa be ev yanê wexta ku em bêjin Kurdekî ku xweneda be hişê wî piçîçkî li serê wî be wexta van her sê ew ka bixwîne ew ê helbet ew ê bêhêvî bibe û wê helbet ji hilbijartinan jî sar bisekine a bi rastî îcar em belê keko keremke yani ez tabi rast e yani bêhêvîbûyîn heye heyecan tune ve baskir ez wekî sebeb yek sebeb sebebê herî mezin ez verfam dikim ki gelek kes geçtine wî fikrekî siyaset gora siyasetê nameşî yên ki siyasetê wek dikin dikte dikin
van partiye siyasinin dervayı partiye siyasi veke kur hene. Ji ber wî baverî nemaye bo siyasete. Li wexta ve digerîne mesela HDP ya zê mesela na partiya Kesk wan pir guherde. Dema Selahattin de heyecanı kebû. Ji ber ki yani vek xuya dikir. Şekli wî xuya bû falan merov dikariya tiş gibi bêjin. Anha çi dibêjin? Rengê partiya HDP pir girî biye. Girî yani Kurdî çi dibêjin? Simon tu baştir bizanî. Gewr biye. Pir gewr biye. Ne merov nizanî yani li ku disekinî. Li ku disekinî ciyê wî ku ye xuyanî ne. Ji ber wî ez vegerim wî meseleyekek Simon niha ji ber ki em nizanî rastî anha partiya Yeşil Sol nizam çi li ku ye bi rastî çi ferq navbêna wî CHP de maye. Em li ku derê wî ferqê dibînî. Yani aliyê namzêtan da yekekî piştgirî dikin mümkün e ferqiyet hebe gerek ferqiyet heye. Wekî dinê aliyê daxwazan da çi ferqiyet heye? Maliyava niha serî de ez vê bêjim yani em niha du berdevkên du partiyên cuda ne û ew partiya ku min behs dikin keskên çep kesekî namzet yan ji berpirsiyar li vir tune ye lewra ez zêde wiha sincî nabînim yan ji exlaqî nabînim em ser siyaseta wan xeber ne lê tiştek heye divir de ez dixwazim balê bikişînim ser tiştekî. Sed sale hem li parlamentoyê hem li qadê hem li siyasetê hem li derveyê hem li diasporayê hem li serî çiya sed sale meseleya Kurd û Kurdistanê çareser nebûye. Ev ji ber ku tenê sebebeke wî sereke heye ew jî dewleta Tirk û milletê Tirk ji medeniyet û şaristaniyê dûr. Ew qas dûrin ku sed sale Kurdan tu gav pêş nexstiye yani tu dünyayê de sed salî berxwe birî tu dikarî kevrekî ji bixeritînî lê mixabin Tirk ew qas ji medeniyetê ji mafê mirovan ji dünyaya modern alema modern dûrin ku sed sale me tu gav pêş nexistiye. Eva analîzeke. Jem vegerin ser siyaseta Kurdan rojana yan jî siyaseta Kurdan a serdest. A herî zêde denga digire, a herî zêde temsîlkariyê dike yan jî a herî zêde berbiçav e. Di vir de şaşiyeke wan mezin heye. Çi ye? Li hember siyaseta Tirkan a hişk a tunrew Kurd her roj taviz didin. Siyaseta Kurdan taviz dide. Yani li aliyê din siyaseteke gelekî tund û hişk heye li aliyê din jî siyaseta Kurdan ku her roj diçe nerm û tavîzkar dibe. Tu îro du tiştan li hev xî û bixeritînî yan jî bixijikînî eger yek hişk be yek nerm be ya nerm dikuje ya nerm dixeritîne û deforme dike. Îro mixabin ev 20 salek Kurd qada siyasetê de em bêjin awayekî legal berxwe didin divir de ji ber ku siyaseta Kurd tund nasekine yan jî ew wekî te got gewr disekine yanî xetên zelal em bêjin xetên eşkera berbiçav nayne ziman nerm disekine behsa biratiya gelan biratiya nizanim çi dike berova jî wê Tirk jî devleta Tirk jî û siyaseta Tirk jî her roj tundrevtir dibe îja meseleya Kurdistanê gewr dibe û êdî ber çavan diçe. Divir de şaşiye ye. Lazım e Kurd gotinên xwe û kirinên xwe de gelekî zelal bin. Em çi dixwazin? Em bo çi siyasetê dikin? û ya herî mühimtir jî divir de gerî Kurd li hember tundreviya devleta Tirk serî netewînin. Kurdan salê nodî zamanên ku devleta Tirk herî tûj bû jî serî netewand. Li îro tevî ku hişyariyeke gel a Kurdan çêbûye tevî ku dünya li Kurdan hesiyaye Kurdên li qada siyasetê dikin her roj nermtir dibin her roj tavîzan didin. Êdî wisa bûye ku eger şerm nekin yê bêjin
Doğu Güney Doğu sorunu. Nabêjin meseleya Kurdistanê yan jî Bakurê Kurdistanê. Divir da mer gerî mînakek bide. Îro şêst yan jî heştê parlamenterên Kurdan derketin qadê tesîra wana hîna nîvê tesîra Leyla Zana ku li meclisê awayekî eşkere behsa Kurd û Kurdistanê kir nebûye. Te dît salê nodî bû Leyla Zana tena serê xwe wek jinekî derket û em bêjin bingeha dewleta Tirk û meclîsa wan hejand. û dünya alem jî pê hesiya û kelecaniyeke mezin da milletê me yê Kurd. Li îro tu dibînî gelek parlamenter hene, gotinê wana binê wan valane, mesela daxwazê wan li ser pirsgirêka Kurd û Kurdistanê gelekî şêlûne, ji ber wê helbet milletê me jî hêviya xwe siyasetê qut dike, helbet gotinên parlamenteran, siyasetmedaran, em bêjin car bi car ê rewşenbîrên Kurdan jî gelekî sist dibin û nerm dibin. Li aliyekî siyaseteke gelekî tund, li aliyekî jî siyaseteke gelekî nerm mixabin ev yek me têk dibe yani. Erê rast e yani cara daviyê min garo paylan gudarî kir namzetê Adıyamanê yekê Ermenî yani giş parlamenterê HDP giş bi hev re qezîkî werê bi tesîr wan nekirin. Garo paylan bi tenê ji wan zêdetir li ser insanan tesîrekî mezin kir. Na tabii halkırına mesela Kürdî yazı mesela Kürdistan'a kek Hanefi'de qadawî kir. Na min te got vatişyana li parlamentoy na halkırın. Li parlamento demokratik ne rast li veke dinê ciyê dinêzî kurumê wanê dinêzî demokratik nin yani ev çawa bi wan ba bi halkırın. Yanzî wexta merov bi wan ra geşte seran netice ki mecbur evi merov beni parlamentoyu li vira zêdetir parlamento neticede evi biya kabul bike bibêje temam ba tiştekî wan geçtine netice em kabul dikin lê merov nikare tişkî pêşniyarkî wiha bike mesela CHP yanzî AKP yanzî Yedinê baş evin dixwazin vî tiştiyane parlamentoyu da hal bikin wê demê were em bi hev ra servan her mesela pêşniyarkî bigirne benê parlamentoye. Peşniyara me ya vek yani behevra peşniyar ki behevra ve deme evi derkebi ortaya yani bana çıkarsam minne ne oldu? Teşhidi beci kek Hanifi. Eğer HDP biçe başı em peşniyar jibo zamanı Kürdi resmi be kabul kirin vere em behevra be peşniyarı bigirne beni parlamentoyu bitene va peşniyaretene bine via da imzamın yedinezi hebi ve demi mesele aliki da yani aliki da halde bir de aliki da. Bele. Kek Ali Kemal vakta ko meriv li civaka Türk dinere o li sistema devleta Türk dinere bve sistemi û bi vê civakê em nikarin pirsa Kurd û Kurdistanê li parlament bikin. Em Kurd tev jî bigîjin hev, em tev temamê Kurda em bigîjin hev, em bêjin ez nebawerim ku em dikaribin 320 ya 301 parlamenterî bi dest bixin. Welew kî me bi dest xist ew Kurdên ku îndî bi Kurdî nizanin û ji bîr kirine divên benim dedemin dedesi de Kürttî. Em bêjin ew jî li xwe min Kurd hatin temamê Kurdê Tirkiye dan û o me piranî bi dest xist. Ez nebawerim ku ev sîstem misade bike ku Kurd li Tirkiye bibin xwedî desthilatdar. Tiştek wisa tune ne artêşa wan dihêle ne emniyeta wan dihêle ne istihbarata wan dihêle tiştek wisa tune. Ji wê bonê em dibêjin pirsa Kurd li ser masiyetê çareserkirin ne li parlamentoyê. Bi destbilindkirinê ve em ticcar nikarin bigihîjin wê ewkê wê hejmarê. û ji ber ku milletê Tirk jî bi rastî 100 sal e
مێژیێوان بە ئەواکی لەسەر نەیارتیا کووردا هاتیە ئاواکردن ئەز نەباوەرم کۆ دناباواندا حالێ حاضر ئەن هەندێک حالێ حاضر ڕێخستنێک وی ڕەنگی دەرێ لێ divê ku em Kurd em parlamentoyê bikar bînin em hilbijartinan jî bikar bînin yanî lêbelê hinek ji bo wî divê ku hinek xebatê me hene yek divê ku li Bakurê Kurdistanê ewilê em hêzeke demokratîk û neteweyî tifaqeke bi wî rengî ava bikin ne tifaqa hilbijartinê tifaqek neteweyî demokratîk em bêjin en hindik di hinek tiştan da dikarin li ser hinek tişta li hev bikin wek mînak ez bêjim yanî wexta ku em Kurd em bêjin ku em bi formê çi bi forma dewletbûnê ve bira bibe yanî dixwazî tu bêje ez federasyon dixwazim ez bêjim ez konfederasyon dixwazim êdinê bê ez dewleta serbixwe jî dixwazim wexta ku em bêjin ku em di wê civakê da em ê civatek bi çi rengî em ê ava bikin rêbazên işte azadî wekhevî parvekirina adil ku em ava bikin divê avakirina vê sîstem û civata demokratîk ve ku armanca me ew ve û li ser van tişta wexta ku em li hev bikin em dikarin bibin aliyekî li Tirkiyê em ewlê wexta bibin aliyekî em bêjin îro sîstema ewkê heye a serokkomariyê heye ji sedî pêncî û nokta yek em bêjin wî dixwazin yanî gere ji pêncî yek tu derbas bikî yek kesek jî yek hilbijêrkî ji derbas bikî tu tê kar bikî wisa ve pêwîstiya wan bi me heye lê em ne ser hebin hinekî ji me wek xuda parê û her wekî din diçin tifaqa cumhur serokkomar Erdoğan em bêjin piştgirî didinê û hinek jî dibêjin em piştgirê Kılıçdaroğlu ne til hevhatinkî me ti ewkekî me hê çê nebiye divê ku ewilê em terefekî Kurdî ava bikin terefekî Kurdî me ez wek partiya xwe dibêjim me em ji bo viyanê tevgeriyan lê mixabin em ser neketin lê divê ku haziriya me ji bo wî hebe sivê jî û piştî hilbijartinan jî û salek şûnda jî em ji bo avakirina bi vî rengî tifaqek bi vî rengî em tev bigerin ez behsa em bêjin bereyeke stratejîk filan jî nakim ez dibêm em bibin aliyekî em wexta bibin aliyekî em hêza xwe bigînin hev em ê dikaribin hin guherînan li Tirkiyê jî çêkin ev yanê ew rê li pêşiya me vekiriye lê mixabin me heta îro jî me viyanê em bêjin wê hostatiyê me hêşan nedaye wek milletê Kurd îcar em divê me Kurda me çi bikira min behsa wî kir ez înca bifetlim di îro da rewşa me Kurda çi ye yek hêza herî xurt xeta herî xurt ew di hilbijartinên ewkê da serokkomariyê da Kılıçdaroğlu destek dikin û di parlamentoyê da jî ew û hin partiyên çep ên Tirka û deh sê hev partiyên Kurdî jî ku Kurdistanî ji xwe re dibêjin ew jî bi hev re dikevin hilbijartina lê min di serî de jî behs kir ew namzetên wanî Tirk ku hanîne ê bîna Cengiz Çandar ê bîna Sezayî Temellî û her wekî din ji ber ku xelk ji van nava aciz ez navê wan bi rastî tînim holê
neko ez naxwazim yani zêde destê tedaxulî nav karê wan jî bibim lê belê xelk ne memnûn e ji vê pêvajoyê ji wê bo ne ez tînim holê wan tînin û ji xeynî wana ew Partiyê Kurdistanî jî ne li ser hebin qaydê ku min got tifaqekî wana tune ye ama bi ji her kes bi serê xwe maye Hakpar mafê hilbijartinan girtibû Hakpar vê gavê bi serê xwe ew jî dikeve hilbijartinan xwest ku bi pakê ra bi tevgerê ra bi hin wan partiyên ku wek PDK bi nav dikin Hereketa Azadî bi vana ra tifaqek hilbijartinê çêke lê belê ew karê wan jî bi ser neket ji ber ku bi rastî Hakpar mesela me ava 8 sale ku me pakê ava kiriye 8 sal waya derbas bû heta îro bi dehan cara herî kêm 20-30 car em çûne melderê wan xistiye me gotiye werin em filan karî bi hev bikin ez mînakek bêjim me çûye li derê wan xistiye vêga ji referandumê mezintir tiştekî demokratîk heye bavê min li başûrê welatê me referandumek çêdive wê siyaseta başûr her ji xelkê pirse wê bêje hûn serxwebûnê dixwazin an na me got ev ya tiştekî pîroz e em li Bakur piştgirî bidin vê referandumê em înisiyatîfekî ava bikin bi wî awayî em propagandaya Kurd û Kurdistanî bûnê jî bikin lê evan biraderên me natin wî karî jî înca vê gavê ku mafê hilbijartina girtin îcatên li derê me dixin divên de werin em bi hev ra têkevin hilbijartinê û em hûn jî bibin em bêjin ew nabzet em bikin nabzet em bi hev ra têkevnê welahî ku hûn heta îro natibin ji bo referandumê jî hûn natibin em werin bi wera têkevin hilbijartinê tifaq çêkin ji qewlkek Sîmon va pir exlaqî nîne ez wisa bêjim lê dîsa jî me û tevgerê TDK tevgerê pak û TDK tevgerê biryara deng dayîna Hakparê me da çima me da me lê nihêr camêra dibêjin em Kurdistanek federal dixwazin divê ancak li Türkiye demokrasî bi federalbûna Kurda wê demokrasî li Türkiye pêşkeve ev yanê li ewka me tê yanî li gor siyaseta me jî ev tiştek pêş de ye ji wê bonê me got em ê dengê xwe bidin wan îro jî bawer ke em wek heyetekê em çûbûn Hakparê me wan ziyaret kir ji bo pîrozbahiya cejnê li wîrê jî me hinekî li ser van mesela bi hev ra xeber da lê dixwestin peyamê wanî ku piştî hilbijartina em bi hev re em bêjin tifaqek netewî û demokratîk ava bikin di wî warî da jî peyamê wan germ bûn ka em hîndî piştî hilbijartina em ê binêrin kek elke baş e gerekî spas ya vam sermesera parlamentoya ez hinekî dixwazim bisekirim niha îro mesela em wexta berekî merov biçe hilbijartinê eger Kurd giştik bi hev ra yek bûna dikariyan biçina vî aliyê yan zê aliyê dinê bigotene baş em biya têkin programa xe em ê piştgiriya we bikinê lê aniha Kurd yek nebûn bi hev ra nebûn wan talebê xe bi hev ra nanîn holê ew derbas bû lê ji bo rojê pêş ji bo rojê pêş piştê vîya belkî derbas mebî belkî mesela serokomariyê hal bibe lê mesela parlamentoyê da wexta merov hikûmetê ava dike problem derkevî disan müracaatê Kurdan bikin di wî çerçeveyê de duwan rojan da yani mesela roja berê wexta AKP çözüm süreci PKK ba rûniştin bi hev ra rûniştibûn dikariyan ev bi devletê ba rûniştin lê devlet zaten bixe demokratîk dine herî
zêdetir antidemokratik ev dezgehê dizîne wekî mît wekî yedinê bi wan re rûniş lê varan bi parlamento re çima rûnanin parlamento ji wan vekirîtir e merodik du tiştene yek tiştekê wî hêzê wî organizasyonê alakadar dike tiştên giştik milletê alakadar dike mesela zimîn da perverde bûyin meselekî milletî ye yan zî hüviyeta Kurdan kabul kirin alî anayasa da ev veke ye ev çima em piştgiriya vî tiştê yan zî vî dawxazê ji wan partiyan yekî mekinê ev bigirin ben parlamentoyê em zî piştgiriya wî bikinê ji bo vî tiştê yani bi tenê yek rê nine merov dikarî çend vekan lê tiştê organizasyonê tiştekî dizî merov bipeyvî ev tişkî dine ye di van aliyan da mesele pir xuya ye parlamento gerek ev nîşan bidin parlamentoya da gav davijin veka wan niyetkî wan heye tu çi dibêjî yani ba eger niyetkî wan hebî yan zî em bixwazinê ev niyeta xwe nîşan bidin ev wekî xelet e metodekî xelet e anîna mesele anîna parlamentoya Simon belê niha dünyayê da tenê Kurd bindest nînin bi hezaran milletên mîna me bindest hebûn hîna jî hene êvê hebin jî lê milletên bindest re bi hezaran rêyên xelasiya bindestiyê hene tu dikarî çekê şerê çekdar bidî tu dikarî şerê dîplomatîk bidî tu dikarî boykotan bikî tu dikarî sivîl îtaatsizliya bikî tu dikarî dîplomasiyê li derve bikî tu dikarî tweeta bavê jî vîdeoya bikişînî yani rê gelekin rêyên wê bi rastî ji gelekin yani lê serê Kurda tev li hev bûye ev nêzî 30 sala Kurd qada siyasetê da em bêjin qada legal da siyasetê dikin û 30 salî de jî me tu kevir nede ser tu kevrî û mixabin em ji gotinên xwe pêşîn em bêjin gotinên xwe hek mafdar jî baş vevekişiyane îro hem mêjiyê gel zêde şêlûbûye hem jî mêjiyê siyaseta Kurd îja em vegerin siyaseta legal ev 30 sala Kurd vêya diceribînin lê mixabin Tirk ew qas barbarin ew qas ji medeniyetê dûrin ku hîna wê rêyê da me tu tişt bi dest nexistiye tu parlamentera dijberî davê jî hepsê tu hevserokan beyan dikî vana davê jî hepsê tu şaredariyan dijberî vana kayyûman dide ser û davê jî hepsê yani qada legal da heya niha xêncî ku hemû kirinên devleta Tirk meşruiyetgirina wan me tu tişt nekiriye îja lewre çi lazim e gerî Kurd êdî kumê xwe bidin pêş xwe û cardin bifikirin bêjin ka em çi meselê de şaşiya dikin ku tevî ew qas berdêl ew qas hewldanan me hîna tiştek bi dest nexistiye tevî ku ser maseya çareseriyê ji rûniştin dîsa tiştek bi dest nexistin bi saziyên veşarî ra bi em bêjin ne şahid hene ne garantör hene ne xalên berdest hene û piştî 4-5 sala em cardin zivirîn salên nodî heta em zivirîn salê sîyî îro bi min siyaseta legal da em çi bikin li hember hovîtiya devleta Tirk em nikarin tiştekî dest bixin em tenê wana meşrû dikin em wana legalize dikin bi min 30 sala me ceriband û nebû ne ji ber ku sûcê me ye sûcê wan e gerî siyaseta Kurd êdî dev ji van gotinên tevşû mevşû berde van kirinên xwe alegorîk berde evê tiştên ku doza Kurd gewr dike berde û rêyeke din binêre ez nabêjim tenê ev siyaseta legal a li Tirkiye li Bakur tê meşandin gerê bixetime devlet van dixetimîne lazim e Kurd xeteke din vekin bi min îro ya baş 30 milyon Kurdên Bakur gerî bi awayekî bên temsîl kirin îro eger li Tirkiye li Bakur li em bêjin li Amedê vê rêyê nadete te hepis dike hevserokan parlamentoran bijareyan bijartiyan em bêjin
şaredaran hemûyan hapis dike digire em jî rêyekan din binerin. Îro salê nodî de carekî ceribandin parlamentoya sürgûnî ê ji vê hewla ku li parlamentoya Tirkiye tê dayîn baştir be bi min. Îro gerî siyaseta Kurda serdest bêje bi Tirkara bi vî usulê nabe. Em êdî nikarin vê govendê bi hev re bigerînin. Gerî Kurd vekişin qadeke din. Dikarin îro li Amerîkayê, li Avrupayê siyaseteke êdî dûrî ji siyaseta Tirk bê meşandin. Parlamentoyeke sürgûnê bê ava kirin ji hemû fikr û ramanên Kurdistanî temsîlkar hemû Kurdistaniyan berpirsiyar bên bijartin di wê parlamentoyê de doza miletê Kurd û Bakurê Kurdistanê bê kirinê. Tu dikarî li wir dûr jî tu dikarî bi piştevaniya devletên Ewropî jî ên rojavayî jî tu bêjî em Kurdin li vê derê vê qadê nadin me hepis dikin me jî li vê derê parlamentoyek ava kiriye em bona doza xwe çareseriyekî digerin. Îro bi mîtêva dûr ne eşkereye kî garantore kî rûniştiye çi halatine pêşkeşkirin em tenê dizanin siyaseta Kurdan gotiye azadî bû Öcalan. Tamam azadî bû Öcalan em ava têrê nake. Yani eva mesela tenê bi vê gotina ku Tirk pê qayîl nebin ve tu nikarî meseleya Kurd çareser bikî. Cana tu vê mijaretînî rojevê dibêjin em gerî piçekî wan hestiyariyên miletê Tirk jî bidin pêş çavê xwe wisa tev bigerin. Îro mesela îro da miletê Tirk belki herî kêm jî aciz be mesela zimanê em wî qet nayînin ziman. Çareseriya zimanê Kurdî em qet nayînin ziman. Em diçin û tên tenê bona azadiya Öcalan yan jî bona demokratik bûna Tirkiye em serê xwe didin şikestandin. Lewra bi min siyaseta Kurdan a li Bakur tenê û tenê kirinên devleta Tirk meşrû dike. Gerî Kurd dev ji vê yekî berdin vekişin qada xwe. Şexsen ez dibêjim çareya herî baş Kurdên îro di destê Tirka da hepsa da dirizin bira li Avrupayê dîplomasiyê bikin. Bir meclîseke sürgûnî ava kin û bira temsîlkariya xwe li vê derê pêşkêş bikin. Wê hengî em dikarin belkî devleta Tirk, miletê Tirkî ji medeniyetê dûr ji demokrasiyê fehm nake, xencî barbariyê, talaniyê, kuştinê, hepskirinê tiştekî fehm nake em belkî tiştekî bi dest bixin. Siyaseta Kurdan mixabin wî warî de gelekî qels dimîne, zayıf dimîne. Yani berê parlamento hatı çekirin da yên ki parlamento çekirin wan parlamento girtin. Ji ber wî îro yani mero dikarî ser parlamentoyê ki Kurdî bipêvî lê divan şerteran da şertê wî ninin. Ez wexta kek Hanefî ez wexta vegeriyam te yek tabi şikayetê Aliyê Kurdan ve devletekî demokratik nene herî askarî wexta belediyeyê da serokê belediyê tê girtin davjinundur cîwan qayyûman tînin. Ve Millet İttifakı mesela dibêjî em wexta hatine ser qayyûm ew ê nebî. Ew gavik nine çi dibêjî? Navbeyna Millet İttifakı û Cumhurî İttifakı da Aliyê Demokrasiyê da ferq tê dîtin yan na? Belê. Kek Alî Kemal wexta ku merib li pêvajoya hilbijartina û li wan em bêjin ew kê ku çêbûne, tifaqê ku çêbûne. Yani tifaka Cumhur, tifaka Millet merib binêre. Cenab-ı Tebasa tifaka millet kir tik garantiyek tik kes nikare bide min ku ew ê Meral Akşener ew kibe demokrat be ew ê dikaribe ewakî demokratîk tev bigere dîsa kes nikare wê ew kê bide min ku ew ê ku navê wî di qetleama sêwazê a ew çi otel û vêga navê ji bîram çû Madima. Kesê ku di wê derda navê wî derbas dibe ew ê bibe dostê miletê Kurd. Baweriyan pêtine ez viyanê bêjim. Ez dibêjim
çareseri çiye zanî? Çareseri divê ewilê em Kurd li ser hin daxwazên acîl em bigîjin hev. Çi ne ev daxwazên acîl? Wek mînak. Hebûna milletê Kurd di makazagona wan da bê qebûlkirin. Baş e. Zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdeyê. Babo zimanê me ji destê me çû. Îndî meriv li kuçek kolanê Diyarbekir dikare zarokê me îndî bi Tirkî dileyîzin, bi Kurdî naleyîzin. Dîsa em bêjin ew navê gund û bajarên Kurda ên ku hatibûn guherandin wan navê wanî kevin cardinê bên qebûlkirin. Dîsa ew qedexeyên li ser navê Kurdistanê û li ser partiyên Kurdistanî hene ew qedexe bêtin rakirin. Evana li ser vana em Kurd dikarin werin bahev. Yani vana tiştê ku herî asgarî em dikarin li ser wana bên bahev evin. Wexta em li ser wana bên bahev di pêş da em dikarin îja bereyan jî ava bikin. Ew bere wexta ku biryar bidin milletekî bindest mafê wî ku çek jî bikarbîne heye keko. Ew bere dikare biryara bide. Biryara bide bêje wek kek Sîmon got bêje em parlamentokî ava bikin. Yan em bi vî awayî tekoşîna xwe bimeşînin. Ew bere ew çax wê bike. Lê em hê ji wî tiştî dûrin. Hê em nikarin divan hilbijartinan da jî em bibin aliyekî. Divê ku em wê rêvekin îdî. Ji bo ku em wê rêvekin jî hin derfet dertên pêşka me. Hilbijartin jî derfet bû. Mesela vê hilbijartinanê derfet bû. Ez dipirsim vêgavê xeta ku HDP ya jî partiya çep a kes temsîl dike. O ku ji sedî not û pênc dengê wan ji dengê xwe ji Kurdan distîne. Heya sibê bêje ez partiyekî Tirkiyeyî me jî dengê xwe ji Kurda distîne. Gelo evan biraderên me çi soz ji Kılıçdaroğlu stendin ku vêgavê bi aşkereyî piştgiriya Kılıçdaroğlu kirin. Heya sibê bêjin na me hê nekiriye jî wexta ku tu nabzetekî dernexî te kiriye. Dîsa tiştekî din. Eger ku terefê Kurdî vêgavê yek bûna û derketina sahayê bi yek namzetekî ba. Namzetekî derxistina û ew namzet em bêjin ji sedî 15, 20 çive deng bigirta di tura duyen da belkî jî medkaribû hinek ne ku em behsa mafê xwî ew nakin bingehîn nakin. Em behsa hin ew kê piçûk. Yani wek zimanê Kurdî ve zimanê perwerdeyê. Ew girtiyên siyasî bêtin berdan. Em bêjin di makazagonê da hebûna milletê Kurd bê qebûl kirin. Tiştê wisa belkî jî medkariya bu an bida qebûl kirin. Evana firsendin. Ew firsend hergav nayên pêşiya merva. Yani meriv anca bi wî awayî pêş da here kek Alî Kemal. Yani ji bo wî jî dibe ewilê em tifaqên aliyên Kurdî ava bikin û dûra jî em ber bi tifaqek stratejîk a netewî û demokratîk ve em gava bavêjin. Em hetanî wan tişta nekin em nikarin hin gavên dinê bavêjin. Ez di wê baweriyê da me. Kekarê tiştekî te got bi dilê min baye te tiştê rast got yani îro talebê acîl gerek mero ser talebê acîl li hev bike zorê bide polîtîk. Du şertên tekoşînekî din hebû piştê heftê esas sê xet hebûn. Xeta KDP, xeta Doktor Şivan, xeta ez dikarim bibêjim İşçi Partîsî ev jî ber Rêya Azadî bi wî aliyê ba. Lê piştê cuntayê varan dikariyan bi hevra bibêjin em wekekî millînê em viya dixwazinê heta vî rojê zî em ê berdewam bikinê
kontrolü bigiri destxe li ev tiştena ver nebu kontrol keti dest tiştedini dervayı Kurdan herkes mesela Kürdi kontrol dike ev manipüle dike jiber ev maalesef Robert İro tabi gereki mühime İlo her bir jartını da rasti fırsatık bu merov dikariya vantıştaran bike bu millet politize bike dikariya baş bir fırsatı bir karveni ve kedine Kek Simon ve acil talep de az baverim tizi de aynı fikri dayı Kurdikariya lehev bikin ser talebin acil de çıdıkari dahili van talebin acil bike derbayı tişteki kekanifi gotiye. Belê niha bi rastî jî meriv gerî tiştekî neke meriv bike gerî baş heqê wê bide îro eger Kurd qada siyasetê bi hevra partî û sazî ava kiribin ketibin bi wê rêyê di wê rêyê de berdêl dabin gerî meriv wê bi rastî jî heqê wê bide mixabin siyaseta Kurdan gelek mijaran da zaf ji doza heqîqî dûr ketin îdî mafên Kurdan sereket û dikarî xalekî ji bêjî yan jî mafên hemû bingehîn ji bêjî îro em ji wê dûr ketine te dît 2015 de firsan hat destê me ku Kurdan dikaribû bi Erdogan re rûnişta hin mijar çareser bikirana îja siyaseta Kurdan rabû ku gelek ji parlamenter bi dest xistibûn rabûn gotin em te nakin serok îro jî ehman firsend hat îro jî bi vê hilbijartinê hikûmeta mevcûd ketiye dengasiyê ên muhalîf piştevaniya hevgirtina dengekî hevfar rakirine dîsa firsendeke dîrokî hat pêş Kurdan mixabin Kurdan eva jî bikar neanî gerî bigotana temam em Kurdin daxwazê me cuda ne daxwazê Kurdekî Diyarbekirî û Tirkekî İzmirî neyekin gerî siyaseta Kurda temsîlkariya daxwazê Kurdên Diyarbekirê bike lê mixabin îro siyaseta Kurdan çarheqalî tu dibînî berdevkiya siyaseta Tirkiyên İzmirê dikin yan jî Hüdaparra dibe berdevkiya mîna Tirkiyên Konyayê dike lazim e siyaseta Kurdan temsîlkariya Kurdan bike ev jî meriv maksimal dixwaze lê mînîmal bi dest dixe siyaset tim wisa ye îro wekî em jî her gav dibêjin û kek Hanîfî jî anî ziman ev derfetên dîrokî hatin pêş me lê me ev firsend bikar neanî gerî siyaseta Kurdan ên ku îro legal dikarin dikevin hilbijartinê gerî namzetê xwe diyar bikirana û bona tora duyemîn ji xwe re bikirana çekekî û bi dest bixistana lê mixabin Kurdan bê bazar bê danûstandin bê daxwaz rabûn û dijayetiya Erdogan kirin û desteka xwe Kiliçdaroglu eyan kirin helbet lazim e dîktator bikeve lazim e ev statûko winda be hilweşe eva tiştekî cuda ye ama derdê me ne statûkoya Tirka ye Tirk ji xwe tim statûkoya wan heye ê yekî nû bê ew ê ji statûkoyê devam bikin derdê me mafên Kurdan e em wana awayekî fersendî bi dest bixin ji xwe yan me û Tirka wisa ye yan gerî em wekî wan hêzdar bin çeka xwe dîplomasiya xwe ew ji me bitirsin û mafê me bidin yan jî demên wiha dîrokî da mecbûr bimînin îro siyaseta Tirka dikaribû mecbûrî me bûye lê siyaseta Kurdan ev yek bikar neanî gerî namzetek nîşan dana hemû sazî dezgehên Kurdan partiyên Kurdan rûniştana bigotana em ê blokeke Kurdewar Kurdistanê ava kin û em ê zorê bidin Tirkan lê ya me mixabin ev belav bû wekî kek Hanîfî ji got îro belkî siyaseta Kurda re tişta herî ferz zimanê Kurdî ye winda dibe zarokên Kurdan êdî têk diçin ziman têk diçe qad û civakê de mixabin nayaxaftin gerî siyaseta Kurda qene be wê mijarê de lihev bikin û wêya wek daxwaza sereke û jêveneger bînin ser maseyê îja eva yeka neqewimî madem ji xwe siyaset wisa ye gerî tu ciyekî de asê nemînî rojane tu xwe ew bikî amade bikî îro mixabin ew fersend çû Kurdan fersenda namzetiyê winda kir îro êdî du namzetên sereke sekinîne du xetên sereke sekinîne îja anha lazim e siyaseta Kurdan bona ku vê statûkoyê têk bihere dîsa hevpariyekî bikin
û ez dibêm yani îro helbet siyaset wisa diherike lê ya baş ew ev statûko têk biçe Kurdekî Alevî Dêrsimê we bi navê Kiliçdaroglu bê ser hukmraniyê helbet wekî ehwenî şer bû me baştir e. Gerî siyaseta Kurdan jî di wê qadê de êdî mafir namzet nîşan nedane îja li ser vê qadê lehev bikin. Hemû sazî dezgehên Kurdan, partiyên Kurdan bêjin tamam em ê dengê xwe bidin Kiliçdaroglu qena bibire ev statûko têk biçe em jî ji xwe re firsendeke din biafirînin. Ya baş îro ew e lê tu eger xeta xwe net nekî, zelal nekî berbijêrên Kurdan milletên me gelek mijaran da serê wan şêlû bûye tu dibînî gelek dengdêrên HDP'yê biçin CHP jî gelekên AKP'yê vegerin xetên din yani gerî daxwazên me gel bikin yek bo ku dengên me gelên me bibe yek gerî ev siyaseta Kurd dengê xwe bike yek daxwazê xwe bike yek îro sê partiyên Kurdan dikarin dikevin hilbijartinê her yek defekî lê dixin yan jî em bêjin partiya ku xwe bi navê Kurdistanî bilêv dike Hakpar teşkîlatê wan amade ne û hek bi dest xistine dikevin hilbijartinê lê mixabin ew jî heqê wê de nayîn hîna bi wan sazî dezgehên din re hereketên din re partiyên din re rûne niştine alîkarî nexwastine yan jî dîplomasî em bêjin awayekî nezaketin ji hev re telefon ve nekirine ziyareta hev nekirine serdana hev nekirine em ne hemû kêmasiyê siyaseta Kurdin gerî em vana bibînin ji xwe kêmasiyên me kêm in em tiştekî me tune em bindestin û devleta me tune ye her tiştê me qedexe ye lê tiştên ku em dikarin bikin jî em nakin erê em belkî nikarin îro statûyekî bi dest bixin rastarast lê em dikarin dengê xwe bikin yek em wê jî nakin divir de cev jî mixabin kêmasiyên siyaseta Kurda îro ku maf bi dest xistine têkevin hilbijartinê Erê ez dibira dixwazim çend tiştan bibêjim mesela wexta mesela em qala mesela Kurd û Kurdistanê dikinê çend aliyê wî hene mesela zimînê ye me anî zimîn zaten pêşiya wî qet tiştekî tinekê wî sekinandin bide ji ber kê hikûmet yan zî partî îtirazî vî tiştê bikin va mafê bingehîne dikarin vî tiştê de gavan babijin lê mesela ekonomîk heye tabii mesela ekonomîk dur û dirêj e niha naxwazim bikevin virê alîkî dinê mesela siyasî temsîl e wexta em qala demokrasiyê dikinê qala temsîlê dikinê çima Kurd mafê xwe dixwazin dibêjin em dixwazin qederê xwe tayin bikinê em dixwazin xwe bi xwe temsîl bikinê li bajarê xwe em dixwazinê xwe îdare bikinê lê îro mesela HDP ev xera demokratîk dibêjin lê ji ber ki bikarîbî demokratîk bî gerek guh bide cî bide temsîliyetê temsîliyet Kurd gerek xwe bi xwe temsîl bikin em dibînê ev di jor da çend kes qerar didin bi paraşûtê kesê dinêtînin ew Kurdan temsîl dikin wekî roja berê wexta înenî çibû digotibû digot ez hem Kurdan hem Tirkan temsîl dikin disan tên varan temsîl dikin Kurdan temsîl dikin eger niyetê wan ê baş hene ew dikarin alîkariya Kurda bikin yan zî li bajarê Ankarayê Stenbolê bibin namzet yan zî dikarin alî fikrî da tecrübeyê xwe bi Kurdan ve payva bikin çima dixwazin tên bibin temsîlcî yani wî aliyê da Kurd yê vayên ke dervay vê îtifaqê mane dikarin bibêjin na ew ji xera demokratîk dibêjin demokratîk nenin ji ber ki ev cî nadin temsîliyetê cî nadin temsîliyeta Kurdan ve tiştê bingehî ne niha em wexta hatinê tabii mesela îroyî te tişkî gerekî mühim anî ziman rastî kek hanefî niha îro helbijartinê da yani kes mesêdinê dikevin ji ber ki hinekî şöllü bikin mesela înce ye yedinê ye esas navbêhna Kiliçdaroglu û Erdoğan da wek derbas dibe yedinan evekî dikevin du kesêdin dixwazin bikin ev înce mesela dixwazî xizmetê wekê bike Erdoğan bike divan şertanan da yani ez vekî zêde fam nakim yani zêde pêşiya me tişkî dinê alternatîfekî dinê tinne yani çi fayda wî bibî wexta em bêteref sekin yani Kurd bêteref sekin yani ji wî tiştê statîko zêdetir ev bi qazanç der mekevî
بله نها براستی ستاتوکو 100 ساله دمشه هر کرد وقتا کو هلبجارتن هاتنه کردا دگو امه ده 1905 دا وقتا هلبجارتن دموکرات پارتی و CHP دا جی کردا به پرانی پشتگیریا دموکرات پارتی کرن گوتن امه ستاتوکوی امه بگوهرینن لی ستاتوکو نگوهری دورا لهمبر دمرل اجوید پشتگیری دان اجوید گوتن ستاتوکو و اینجا به گوهرتن دیسانه گوهری دوان دم داویدا گوتن yetmez ama evet az Türkiye'yi bejim ternake libere eri o Erdoğan evkirin Erdoğan seri avlida henek gaven erinici avet yani vek minak embejin de zaningaha da beşin Kurdi vekir televizyoneke Kurdi vekir a devleti afermi libele ام ایرو حال اردوغان ببینن که اردوغان آتیه کرده درکتیه وسابه ستاتوکو به گوهرینا کسا اوکلاوه نا گوهره یعنی اردوغان هره و کلشدار اغلو وره ستاتوکو نا گوهره اره هنک تشتین گوهرتن چنه او تشت مرمگره و اینکار نکه حتی نیکو اردوغان و CHP و هفکارین خواه وک ای پارتی و دوا و ایدنا حتی جیه پیه خو ببینن جیه لنگه خو ببینن حتی نیکو ببین براستی ببین مقتدیر یعنی ایدی اقتدار تمامی تکن دسته خو پیوستیاوانا بلهباتنا بکردار آیه یعنی بچاوای بلهباتن اوه زیده بسر کردار رانه بلکی کرد پچکی نفسه کی بستینن که اوها به گوتن مرد کاره واتکی جویارا ببینه بجه راسته 2 سال 3 سال وک چند سال AKP اول مثلا ما پارتی وقتا آوا کر AKP بو و ایرو پارتی یک بنابه کردستانی نممکنه که بی آوا کرنین دی ایزن نادن لیوه وقتی ایزن دادن چما به ارگنکون را اوکیوان هبون ناکوکیوان هبون به پاشیه به فتورا هبون وسایره حتی نیکو تماما اقتدار کرن دست خو اول کرده فتلین اب جیوه وصابن یعنی انبیا جبیرا نکن تفرقا اکشنر و بحچلیتنه هر دو جی قایمون قایوم یک جی قایوم جمهور اتفاقا جمهوره یک جی قایوم اتفاقا ملته انبیا گره باش بزانبن ایجار جبروی ام نباورن کو او به جبرویجی ام دبیجن ام نابن او که ام بیجن هف پاره وی گاوی ام دنگی خود ندن طرفه کی جی لی اگر هنک جوانا ام بیجن سوی کلشتار اغلو داره بتنی بیجه حیران لهمبر خلقه بیجه از کو ورم ببم سرو کومار از به یک بریاره کی تدی او بریارن به ام بیجن ده حکم قانون اندا ده حکم یاسای اندا از بریاره کی بستینم از زمان کردی بکم زمان پرورده به تنه ویاجی بیجه ام او چاق ام گیری البته ام بده لبره به تنه تتشتكنا اما برا يا هره ايدن وره كاكوكو سيستم اف سيستم و اف سيستم 100 ساله دمشه اف سيستم و كغهرينك چيناوه ام نباورن جوي بونيجي امي دنگي خو ندن يكيجي لي كو گاوك بربما داورن امي دگاو بربوان داورن كي جان دبه برابه ام بياد بيجي دبي واريدا o cardı ne yazdı Dibe ko em Kurd em jî li ser asgarî müştereken asgarî ku ew jî daxwazên acîlin
em werin cem hev em aliyekî ava bikin û em ji pêvajoya pêş re em amadekariyan bikin. Em bêjin di pêş de hilbijartinên herêmî jî hene. Hilbijartinên herêmî ji ê parlamentoyê pir girîngtirin. Divê ku em ji wan re amadekariyan bikin. Ewilê partiyên Kurdistanî divê werin cem hev. Li ser van daxwazên acîl. Piştî wî em dikarin herin dixwazî bira xwe Tirkiyeyî dinasin çawa dikin bira bikin em dikarin herin ber ba partiyên Tirkiyeyî jî ti problemek te neye. Çünkü o êdiya jî cardinê ez dibê. Em jî nekin. Pêwîstiya me ji dostên miletê Türk jî heye. Yani divê ku di nava wan da jî dostên me hebin piştgirî êko piştgirî bidin daxwazên me acîl em wan jî xwe bigînin wana. Em biyanê jî ji bîr nekin. Baş yani îro mesela parlamentoyda ciddi vekî yê Kurdan alternatifîkî wanê mezintine alternatif ninin. Lê roja pêş de ew va siyaset disan biguherî hinek di siyaseta da ew derkevin hinek berdevam bikin. Partiya Türkan zî İYİ Partî zî yan zî Bahçeli em nizanî rewşa wan ew çi bibî AK Partiya ew çi bibî Kurd gerek siyasete de her dem hebin berdevamiya wan hebî hereketekî wexta Simon Kalkir ez bawerim qala wî tişe dikir hereketekî ciddi û berdevam wexta ev hebû gora şertan zî siyaset dike lê em bi tenê bi wekî nikanî hereket bikin îro İYİ Partiye ya Bahçeli'ye va tişte hena her dem ev berdevam bike mümkün ev bê guhertin wexta şert hatî guhertin em zî dikarî tesir bikinê li van şertanan. Mesela belediye min got. Mesela belediye eger em giranî didine belediye xuya ye wexta qala statûkoya dikim. Yek statûkoya ki AKP piştî Serokkomariya Türkiye statûkoyekî nû ya AKP'ye ava bû ew zî statûkoya qayûmane em qîmet didine belediyan ji bo roja pêş dibêjinê ji bo wî em kar bikinê li wexta AKP li ser bû disan ew xeterê da ye tu çi dibêjî yek Simon problem ne gora stratejiya me ya demekî kin disan ew wekî problem dernake pêşiya me. Niha em bêjin siyaseta Kurd îro lazim e hem stratejiyeke dûr bide pêşxwe hem jî yekek kin bide pêşxwe. Yani pragmatik alîkî de faydacî. Yani ez behsa taktika nakim ez niha behsa stratejiyê dikim. Siyaseta Kurdan eger hem stratejiyeke dûr bide pêşxwe hem yek kin bide pêşxwe gerî gorî wê ya binê wê tijike. Îro em behsa hilbijartina dikin îro mixabin Kurdan namzetê xwe nîşan neda lewra êdî heqê Kurdan ku stratejiyeke dûr vê meselê de day netune. Yani ew imkan nema. Tu dikarî stratejiyeke kin bidî pêşxwe. Çi ye? Vê hilbijartinê da em ê yekdengiyekî nav Kurda da ava kin statûya ku îro 20 sale dest kiriye qirika me Kurdan em ê hilweşînin. Ava stratejiyeke kin e. Îja tişteke ye. Siyaset yan jî em bêjin hilbijartin yan jî tu hilbijartinê bêjî ez qebûl nakim boykot evna tiştên sosyopolitîk in. Tu gerî xwe rêxistinî bikî organize bikî bikarî bî dengê xwe bidî xurtkî yan jî dengê xwe nedî hêzekî avakî tesîrekî çekî. Îro te namzet nîşan nedaye te xelqê ku neçe biçe boykot bike îkna nekiriye. Lewra mümkün nîne îro Kurd bêteraf bimînin. Kurd mecbûr stratejiyeke kurt yeke kêmdem bidin pêş xwe û gorî wê tev bigerin. Bi min îro çi ye? Îro ez behsa îro dikim yani ne ku îro ne ku yani
gelemperi bu ve stratejiya Kurd geri Kurd yen aligir ne aligir yen dijber yen dijber yen entegrasyonist yen azadixwaz hemû ve hilbijartinê bikin fersendekî û şaş bejî dengê Kurdan li cihekî kom be ya baş ev e bi min ez dibêm di vir de siyaseta herî şaş ê bibe boykot Kurd mafyan yani ew kewan qazancek wan tune ku boykotê bikin çünkü tu sistema ku anîne boykot nayê organize kirin bê organize kirin jî tesîra wê çênabe çünkü du alî dikevin vê rêkberiyê îja çi ye gerî Kurd qenebe bêjin em ê Kılıçdaroğlu'ya Alevi Kurdî Dêrsimê em ê piştevaniya wî bikin tu îro mesela serokatiyê de dengê xwe bikî yek tevî ku namzetê de tune ye tu wî bikî serok yan jî tu dengê xwe eşkere bikî qenebe hilbijartinên herêmî de tu dikarî pêra rûnê û maseyekî dayînî tu bêjî tu têkilî Kurdistanê nabî em ê ji li bajarên din piştevaniya te bikin yani em ne hemû dibin qezanc yani siyasetê de tu nikarî bêjî yan reş yan spî tu gerî gav bi gav qezanca ji bi dest bixî bi van stratejiyên Kurd lewre tevî ku îro siyaseta Kurdan eger têk kirin eger her çiqas em emînin ku îro ev siyaseta Kurdan li Bakur tenê kirinên devleta Tirk legalize dike gerî qenebe van qezancên piçûk dest bixe ev jî îro hilweşandina vê statûkoyê ye helbet ev statûko biçe piştî 10 sala yeke din jawaba ama qenebe navbeyna wan 10 sala da miletê Kurd ê Bakur biçekî bêhna xwe distîne wekî kek Hanîfî ji got mesela zamanekî devleta Tirk mecbûr mabû biçekî wiha sist bisekine wê navberê de partiyên bi navê Kurdistan ava bûn sazî dezgeh ava bûn Kurdan biçekî ew xweliya mirinê ser xwe avêt û rabûn ava qazancin ev jî qazancin ez dibêm yani ev hilbijartina gerî gorî wê bê nerxandin baş e niha ji ber ku niha vê daviyê ev hinek gotinê Kılıçdaroğlu aktiyê bûne ev tiştê got wî dixwazim ser wî tiştê bisekinim niha berî wî wexta AKP qala demokratîk mafê Kurdan kir mesela min vê demê piştgiriya AKP kir lê wexta qala sîstema başxaniyê kir min got va merkeziyetçîtiyê ev zêdetir bike ev tê wî manekî ev dixwazî mafekê dest Kurdan daye wan zî bigiriye ev tê wî manê neticê de zaten qayyum veka tayînkirina qayyûman zaten girêdayê wî sistemê ye gora wî sistemê ye îro van rojanan Kılıçdaroğlu derheqê Kurdan da qasetê got zêdetir tiştê de tune bû lê got Erdoğan muamela teröristan li Kurdan dike ev tiştiyana got gerek navbêna me da huquqa biratiyê hebî derheqê Aleviyan da zî tiştek zêdetir tişt got ba hassasê ez Elevî me nizamçı ez samîmî bir Müslümanım ya tabii tam kiri ba Alevîtiya bu nezika sünnit değil ne mühim e ya mühim li bira gotinê xe de gerçi got ez Atatürk tiştekî Atatürk emanet kiriye falan ev zî tişkî xirab e lê ya mühim tiştekî got hüviyetên me hebûna me ye em bi wan re mezin dibinê va gotinekî mühim e van Kurdan va tişteyana Kurdan zî alaqadar dike ji ber ku ji bo Kurdan hüviyetên wan kurdeyatî ye çima ji bo vî tişta tişkî naxwazî daviyê vekê dinê got va sîstema ku navbêna me da ferxiyetê dike gerek em ê vîya kokê de helbişînî van her du gotinnan min çawa dinirxînin baş tune yani ber bi hinek tiştan min got hinek kebiran dikarî bilivînî yani Erdoğan bixet tişkî naxwazî dibêjî me her mesele hal kiriye va qala hinek meselan dike kekanefî li vira da navbêna van her diyan da ferq nîne çi dibêjî di van gotinan de wexta ku em difetilin li dîroka Bakurê Kurdistanê nêrin anêz erê
hinek hatin gotin riya Yekîtiya Ewropa di Amedê da derbastı ve hineka gotin ku bizinek jî li ber çemê Dîcleyê bimre ew ji me tê xwestin. Hineka îro jî hinek divê çiqa em Kurdin, ez Tirkim, ez hewqa jî Kurdim. Yan ew çiqa Kurdin, em jî hewqa Tirkin. Ya jî ew çiqa Tirk bin, em hewqa Kurdin. Tişt miştê wisa dibêjin. Werhasıl. Bi rastî êdî zikê miletê Kurd têre ji van gotina. Bi van gotina em nikarin bigîjin cîkî. Bi van gotinê ku di binê wî da tiştek tune ye. Yani Kılıçdaroğlu hê nikare bêje ez Kurdim. Sistema heyî wê misadeyê nadeye. Kesekî ku Kurd ve û nikare ve bêje ez Kurdim û em Kurd hin hêviyan jê bikin, em li ba min em ew rêkî rast nîne. Ez viya dibêjim. Yani ji bo çi ez viya dibêjim? Kılıçdaroğlu jî, Erdoğan jî bi yek paradigmakê tê. Yek millet, yek devlet, yek welat, yek al. Hê ji wê paradigmayê derneketine. Bi tenê dixwazin bi hin gotinên gilover, gotinên ku binê wî nayê tije nakin. Yani em bêjin dertên dibêjin em birê hebin jî. Meral Akşener jî dertê dibe em teb xuşk û birayên hebin û Kurd birayê me ne. Lê belê em birayê hebin divê ku mafê me hebin. Herkes bi mafê xwe birayê hebin. Lê ew maf tune ne. Ji ber wî ez hem li ser navê xwe dibêjim hem jî gelek Kurd di wî awayî da îndî zikê wan têre. Birçînînin di wî warî da. Ez nebawerim ku Kurd di wî awayî da bên xapandin. Lê ew ê ihtimalek pir mezin, ew ê piraniya Kurda herin dengê xwe bidin Kılıçdaroğlu ji ber çi? Ji ber ku di van salên dawî da bi taybet jî di alê aborî da Bakurê Kurdistanê têk çûye. Türkiye jî têk çûye, lê Bakurê Kurdistanê di qat û sêqatê Türkiye têk çûye. Bihatîkî pir mezin heye. Yani êdî însan nikarin îdara xwe bikin. Û misebîbê viyanê jî wek Erdoğan dibînin, ji wê bonê dixwazin ku Erdoğan here. Heta hinek jê wexta meriv wan ra dipeyîve, meriv mesela pirsim edvêm tê çima dengê xwe bidî Kılıçdaroğlu, ne ku ez jê ra divêm dengê xwe nede. Ez dixwazim li wan godarî bikim. Ez dipirsim. Dibêjin ku aynen tiştê ku gavadinê min got. Dibêjin ku belkî ku Kılıçdaroğlu were em çend sal ji xwe ra piştî bîn vedin. Em hinekî rehet bibin. Bi vî rengî xwe nêzîkatî dikin. Hinek jê o lê belê ew Kılıçdaroğlu ku hê negotiye ez Kurdim, bi rastî di nav Kurdên Bakur da ev yanê jî wek ecevmayiyekî tê dîtin. Yani Kurd viyanê ew nakin. Yani Kılıçdaroğlu dertê dibe efendim em ji ew hatine ji Kurê Xorasanê hatine. Dixwazim Khorasan tişt nabî ji Konyayê hatine dibêjî. Hatine Konyayê o ji Konyayê fetrîne birê. Yani vega îro law te bi çi zimanê dipeyivî zanî diya te bavê te bi çi zimanê dipeyivîn hinekî behsa wî bike. Yani bixwaze ku ji Kurda deng bistîne divê ku hinkî dijî samimiyet deyne bi Kurdara. Lê ew çünkü Kılıçdaroğlu nikare derkeve dervayê sistemê. Ku derkeve ew ê wî nekin ser komar. Ew kar jî bike ew ê wî nekin. Ew ê dermanekî bidinê dîsa wî nekin. Em gere van tişta zanibin bira. Lê belê yani ji bo wî gerek rewş bê guhertin îro wext em lê dinêrinê her du alî zêdetir ve aliya Cumhur servek
vekeki kere dimeşi. Nikar yartıştı dibeyci. Evzi rastı ki dine yani partize de kazanç bikin. Eğer tişti got dikari yedine anda bike. Yani revş hatiye vi dereceyi ki Türkiye baske faşist kevneperez kurtur bir van şartanda. Em çava bikarne hene van tiştaran bu göherne jiberke siyaset imkana siyasete çebi biyaz servit işte disekinim. Te rasti cevaba min dixastiş ki pes bikim te cevapta le eğer halk devje AKP berdede zeletir ber be Kılıçdaroğlu diçe sebep çi bir bila bibi sebep dikari ekonomik bibi li hassasiyet evan jibo mezi mühim ne çi dibeji ke kanefi mesela ekonomik mesela keko her tiştek o halk dike merif gere bibe duvka halke ev ya tişteki pır çöpte yani halk mafe xuyi çewtîtiyê jî dikare bikarbîne. Ew nayê wê ku em li dû xelkê herin. Ez wî rast nabînim. Îro em nexurtin. Xwezil em hinkî xurt bûna û me rêya herî rast bida pêşiya xelkê xwe. Me hilbijerekî namzetekî daniya û ew namzet dengê zêde bistenda û paşiyê em bi wan aliyên Tirkan ra ku pir zêde ji hev nedûrin. Bi min nedûrin. Bi min tip firqa Baxçelî û em bêjin Akşenerê tinin. Yani pir zêde ji hev nedûrin. û her du jî qayûmê êdin hene ez naxwazim dubare bikim. Îcar me wî bida ber çavê milletê xwe lê mixabin îro ew siyaseta serdest wê riyêl pêşiya me digre belkî suje me jî heveke ku em çima qelsin yani gere em li xwe jî bipirsin em ji xwe jî bipirsin em çima qelsin yani ber wî em dibêjin em dibên em gere terefekî ava bikin û gav bi gav em li Bakurê Kurdistanê hişmendiya netewî xurt bidin kirin û em gav bi gav em hin mewziyan bi dest bixin mewziyên netewî û demokratîk yani em baş dizanin ku îro hema di cî de em nikarin Kurdistanek serbixwe ava bikin lê belê em wexta bi hev re tep bigerin em dikarin hin mafan bi dest bixin hin mafên hûrik em bi dest bixin lê ew mafên hûrik em wexta bi dest bixin ez wek mînak dibêjim em mafê perwerdeya bi zimanê Kurdî bi tenê îro li Bakurê Kurdistanê bi dest bixin ew ê di hişmendiya milletê Kurd da li Bakurê Kurdistanê ew ê şoreş çê bibe ew ê bêjin wî em wexta bi hev re tep bigerin em dikarin gelek tişt bi dest bixin û em dikarin Kurdistanê jî bi dest bixin ew ê şoreşek bi wî rengî çê bibe di serê wan însanên me da yani em vana gere bidin pêşiya xwe û em li gorî vana tep bigerin eger em bi tenê ji bo ku erê em bêjin sîstema Tirkiye a dewleta Tirk me alaqedar dike rast e ku demokratîk ve em hinekî dijî dikarin hin gav bavêjin hin manewrayan bikin lê belê wezîfa me ne demokratîzekirina Tirkiyeyê wezîfa me mafê milletê Kurd ê bingehîn em ê çawa rê li pêşiya wî xweş bikin yani her de gireday hevdine baş ez Ali ki Aliye ki dine dalı mesela em got em biner kek Simon na Türkiye politikayı ki balansı na bena Çin'e Rusya'yı û Rojavada politikayı ki balans dimeşini let çawa dibine roje pêşta dikari Türkiye zedetir vi politikayı bimeşini guhertin ki çeva mümküne ev çi tesir li ser mesela Kurdî bike yek ev ya dudu hak parna dikevî helbijartinê berê 1000 rê girti bu çiqas girti bu helbijartinê dinê da ve demê nizam giş partiyan alîkarî kiribû pakê yan zî tevgerê
eğer îro mesela 30,000 girt berê 100,000 girtiye eğer îro 30,000 girt ev bi serketin yan zî andakirin tê hesab kirin mero lazim e ser wî sersebebê wî bisekinî yani weka siyasetê çi ye pîvana siyasetê ji bo serketinê çi ye du pirs بله از پرستا دویم و دست بکم ایرو erê سیاست کردان لگال ایرو دکوه هلبجارتنه ام بیجن حق پر سال این بوری 120,000 دنگ به دست خسته بون زمان اکیزی 155,000 دنگ جی به دست خسته بون گوری سیاست که نورمال اف دنگا گلکی کمه لی سیستما کو دولتا ترکی رو دانیه ام بیجن سیستما سروکاتیه دا 150 و زیده دنگک ترید که بونا کدو سر بکنی لورام دوی سیستمی دا 30,000 جی 120,000 جی 10,000 جی 10 جی دنگ هبن مهمه لازمه او بالانس که مزنه او مسئله دا تینا تاثیر که خورد لیدی خان ایجا دوی سیستمی دا تشتا گیدی جایه ماف ناده تکو تو بیجی والا از خیلی منالیزم تو مجبور و لیستوکی دلیزی سیاست جیو سایج خور تو مجبوری طرفه کی بگری و کاشی آلیه خوکی لورا ایرو گری به من حق برجی او قصد دنگیوی هنه سیاست دنجی ایرو بوان را رونن بیجن بنی را قصد دنگی ما هنه و سیستمی دا 151 او دکه قزنج دکه که فلان تشتی دا مافان بدن ما یعنی وی ری پیش ملوکن ام جی دنگ خوب بدن و اما سیاستش خود تویت خورد کی فرسند بازاریه و روشا اوها آسه دا براستی جی آسه مایه 120,000 حق فارجی 6 میلیون هدف جی و ام بیجن 250,000 هدا فارجی گری قادگی دا کمبه او بونا کنه به تشتگی دست بخی به خبتاندن به بکارانی از بحث آوید کم یعنی از لورا دبیم شاش بجی گری دنگ کردن لجیه کی کمبه اما بونا سیاسته یعنی بکارانی نا سیاسته قزنجه که باشه لی از خوازم بالی بکشیم سر تشتگی دیجی دوی مجاره دا وکی مگو دو آلیانه یان ستاتوکایا خورد یان ستاتوکایا سست یا ما با ما احوانی شهر آنها ستاتوکایا سسته Kılıçdaroğlu B hina statüko ava ben bejin Erdoğan 20 sala da ancak avakır. Le eğer iro Kurd bedenge xo ciheki kombin diktatore ki mina Erdoğan cehilcartını bixinin ava debe derbeye ka mazir li koka devleta Türkçi. Çünkü Erdoğan resmi edi sererkani devleta Türkiye yani bejin başkomutanı wana. تو اگر باش کوموتان وان بخینی شردا وکی تو باش کوموتان وان شردا بکوجی جویا هزه بخینی جه اقتدار بخینی حکمرانی بخینی تو گلک تشتا به دست خیابا و قزنجه یادنه اردوغانو هفکاری نوی نوا 20 سالا دا براستی جه هم دیپلوماسی دا هم سازمان دولت دا هم ارتش دا تشکیلات امنی دا هم پولیس دا جی کادروین خو آوا کرنه اوا کادرویانا به یک تعلیمات اردوغان جور و هر تشتی بکتینن دبیجه لکردا خون لکردا دخن دبیجه باویجه حبسه داویجه حبسه دبیجه بکشه دو کشه لی اگر او سرارکان وانا باش کوموتان وانا بکشتن جه اقتدار بخستن یکی مینا کلشداروğlu به ایدی او گوری هفسنگی گوری دنگی لسر دولت ترک بلاو دبه لور امی دور دا نفسه که برفره بگیر لور از دبیجم گری سیاست کردن لجیه کی کمبه و یا باشی دینامیت کی باویجه بنوی ستاتوکویا دولت ترک اگر هم مسئله و حالی بنیرن از دبی همه حشی خدا صافی بکن ایجان وگرم پرستا پیشین لسر دولت ترک ایرو سیاست که هفسنگم بجم بالانس دمشینه ناو بین اوراسیا و ناتوی اواج خو avantaja coğrafyaya ku bu tarihe de dana Türkan. Anatolia leciye ki usta cih buye ku navbeynan hezen NATO'yu u hezen Avrasya'yı da vak
mina pereyekî, mina çakûçekî sekiniye. Ev firsendên xweş didin devleta Tirk, ev jî car bi car vêya bikartînin. Ji xwe dîrokê de ji wisa bûye, şerên Rûs û Ewropê de ji wisa bûye, tediye Osmaniyan hevsengiyek kirine. Em bêjin avakirina Cumhuriyetê de jî Atatürk jî li dijî İngilîzan destê dostaniyê dirê jî evê kiriye, Lenin kiriye û ji xwe re firsend afirandine. Îro jî ji ber ku Erdogan ji xeta NATOyê derdikeve, bûye dîktator, îja dixwaze bi Avrasyayê re hevpariyekî avaka ji xwe re bike denge. Çimkî müşrikên hevalên hevalbendên Erdogan îroyîn hemû Avrasyê jî ne. Em bêjin Doğu Perinçek, Ergenekon, ev hêzên tarihên devleta Tirk, ev hemû Avrasya jî ne. Lewra ew û Erdogan ya xwe dikin yek bona ku NATO piştevaniya Kurdan neke li Rojava, li Başûr û heta li Bakur bona ku NATO frêm bikin, tu dibînî wê dengeyê wê coğrafyayê em bêjin jeostratejîk bikartînin û ji xwe re dikin firsend. Lê ez wek rastiya vê meselê em bêjin tamam ev ji xwe re siyasetekî dimeşînin ama çiqas reel polîtîke bi min nemimkün e. Îro devleta Tirk milkê NATOyê ye, İngilîz ava kiriye, NATOyê kiriye artêş û NATOyê ew qas xurt kiriye. Her çiqas dîktatorek mîna Erdogan hemû sazî dezgehên devletê kiribe bin kontrola xwe carna bi Putin re reqis jî bike, dans jî bike, eva tu encamê nade. Devleta Tirk bi artêşa xwe, bi ekonomiya xwe, bi em bêjin sîstema xwe ve temamî milkê NATOyê ye. Ev ji gerî wiha bêdîtine. Lê di vê meselê de ji me Kurda re çi dimîne? Gerî em bizanibin ku tenê hêza ku Tirkan bîne hîzayê, Tirkan terbiye bike, dîsa NATO û hevparên wê ne. Yekîtiya Ewropayê ye, Amerîkayê ye, hêzên NATOyê ye, hêzên koalîsyonê ye. Berova jî Tirkan îro rabûne bi Avrasya ciyan re hevpariyê dikin, li dijî NATOyê disekinin, gerî Kurd berova jî vêya rasta rast bi NATOyê re rabin rûnin, dostaniya xwe bi NATOyê re dayînin, wekî li Rojava û Başûr tê kirin, gerî li Bakur jî siyasetmedarên Bakur jî vêya bi NATOyê re bimeşînin ku NATO bikaribe goyê Tirkan biqelibîne. Yani mesele bi şekî wiha hevsengî ye. Ama me zêde derfetên me hevsengî tune ye. Ya me dostê me diyar e, yên ku statûkoyan li rojhilata navîn yan jî li dunyayê belav dike ev hêzên NATOyê ne, te dît bi hezaran devlet em bêjin bi dehan devlet ava kirin. Îro mümkün e ku NATO dîsa bi li Kurdistanê statûyekî bo Kurdan bidin ava kirin, zorê û zorbetiye li Tirka bikin. Baş, spas. Em wernê senaryoyê gekanî ev yani me qala dengdanê kir lê va helbijartin gora dengdanê gora dengekê hatine dayîn ew bimeşî yan nameşî. Senaryo çi ye? Vî tiştê hikûmet AKP kabul bike wê na. Çi xuya dike piyasê de? Keko walahi ez wexta li duwê meselê da ez ji xwe re carna wisa ez jî ji xwe dipirsim. Ez dibêjim gelo ew ê çi bibe. Ez di encama wî de ez digîjim tiştekî. Ez dibêjim êko siyasetaya dünyayê jî a em bêjin herêma me jî û a Tirkiye jî tayin dikin hêzên navnetewî ne. Hêzên xurt ê navnetewî ne. Eger hêzên xurt ê navnetewî ku bixwazin Erdogan here wê Erdogan nikaribe ewke ku sabke. Yani dilê wî bixwaze ku neçe jî hilbijartina hinda jî bike bixwaze neçe jî ew ê ew rê tune vejêre. Lê eger ku hêzên navnetewî bixwazin ku Tirkiye hinkî li hev keve, dikarin hinkî benê Erdogan
سست بکن و جبو کو اردوغان و دجبری خو تکبن ناب هف و شر و پفچون لترکیه پیک بین از دوی باوریه دامه لیبله وقتا کو مرب ل امبیجن اتفاق جمهور ل اوکاوان دنیره ل امبیجن روشاوان دنیره او هنکی مساعدن ج هزا لشکری او بکار آنینا هزین لشکری yani وقت ساداته و هر وکیدن yani de deste Erdoğan'da ko jber ko serokomare jî de deste wî da gelek hêz hene ji xeynî wî jî hêzên wek sadate ku em bêjin ne yasayî hêzên bi wî rengî jî hene heta hinek behsa wan em bêjin koçberên ku ji Sûriye hatine bi karanîna wan jî hinek tên rojevê lêberê evana wê çiqas rast bin ew ê em bêjin NATO ew ê çiqas vê misadeyê bide merivî wexta li van tişta dinêre ez dibêjim halê hazir divê saetê da divê îro da divê îroyîn da divê demê da ez nebawerim ku NATO misadeyê tiştekî wisa bike îro NATO naxwaze ku Türkiye têk here dixwaze ku Türkiye li piya be ji ber ku İran heye İran faktörekî pir girîng e ji bo em bêjin hevpeymaniya navdewletî û NATOyê û hêzên rojavayî naxwazin ku İran li rojhilata navîn êdî dixwazin ku ew derfetên di destê İranê da gav bi gav ji destê wan derê sebebê viyanê jî wexta meriv lê nêre gelek sebeb hene lê hema ez dikarim bêjim yek jê dixwazin rêl pêşiya İranê bigirin di do ew ewlehiya enerjiyê yani piştî şerê Ukraynayê medî ku di warê enerjiyê da Ewropa dibin ewka Rusya da bû em bêjin bi Rusya ve girêdayî bû ev jî bû problemekî mezin ji bo Ewropa êdî hêzê rojavayî dixwazin ku riyên ewkê enerjiyê ê nû çê bikin eviyanê jî ji bo Kurda firsendek mezin e lê ew ê Kurd çiqas dikaribin viya bikar bînin eviya problem e di vî warî da em bêjin hevsengiya navbera İranê û Tirkiye û Rusya jî û Sûriye ew jî ji wê monê Rusya jî naxwaze ku alternatîfek ji bo enerjiya wî çê bibe mesele evin evana te bi heva girêdayî ne û hilbijartin jî bi van te heva girêdayî ye yani vana te geremerin bide ber çavê xwe o bûya way analiza bike ez dikarim ya bêjim spas baş e pirskî Kurd li sahayê revçewa xuya dike mesela li Diyarbekirê dimînî berê derbayê HDP partiya doyemîn ya mezin wek bû Ak Parti bû anha revçewa ye li Kurdistanê ciyê belê berê Ahmet yazde parlamenter derdixist pekavê bû dozde di hilbijartinan derbasbûyî da neh parlamenter HDP derxist bû wexta vêgavê meriv li rewşê dinêre ez wek çavdêriya xwe ez dibêjim tabî çiqas ew ê rast ve meriv nizane ez vê garantî yek AKP garantî wê derê yek CHP meriv vê qewê garantî derê heta ji bo ê didiya jî ew ê hinekî ew ve yani çalak ve ê dinê ê sisiya yan jî ê çara ê ewkê İYİ Partiye ji ber ku mala Ensarioğlu ew kurekî wana
de İYİ Partiye da biye em bêjin namzet û yek ji wan jî de AKP da her du jî de em bêjin rêza yekem dane. Îcar di hilbijartinên derbasbûyî da jî yek ji wana de AKP da bû, yek jî serbûxwe bû. Dengê xwe payî kirin li hev. Heta bi piranî dengê xwe dan serbûxwe bi wî awayî li hev kiribûn, yani malbat bûye awayî li hev kiribûn, ji ber ku êdinê ji xwe garantiye wê derketa. Çünkü li Diyarbekir dengê dewletê jî hene. Dengê dewletê merid vêqê ku ew ê bi piranî bigîjin AKP lêbelê îdî bi wasta İYİ Partiye jî bi wasta CHP jî îndî hinek dengê nav dewletê ew em bêjin wan kadroyên dewletê ên kemalîst ê ku heyanî vêga xwe veşartine di nav dewletê da hêzên dewletê da ew wê dengê xwe bidin CHP wisa xwanê dike. Wexta me lê binêre ew ê Diyarbekir piraniya denga ew ê bigîje Kılıçdaroğlu di ê serokkomariyê da û di partiyan da jî ez dibêjim heştê HDP garantiye ew çarê dinê ew ê di nava wan her sê partiyan da ew ê dabeş bibe îndî mimkün e ku CHP di do bistîne û AKP û İYİ Parti yek jî bistînin, mimkün e ku neh jî bistîne HDP. Ez bi wî awayî difikirim dibe ku ez çewt bim jî ez ne pisporê wî karî me û sosyolog jî nînim bi rastî civak nas nînim. Ji ber wî ez nikarim ji sedî sed ew bikim. Lê ama wisa ez wexta li rewşê dinêrim ew tê bîram. Gel Simon tahminatê çi ye serensarê Kurdistanê çi kujan zêdetir ew ê wek destek bibînî? Yani ez ne li qadê me helbet lê tiştek heye. İro AKP zamanekî li gelek bajarên Kurdistanê deng zêde bi dest xistin êdî wî dengî nastîne. Ev dengên Kurdan ku ê bêqerar bimînin diyareke wê biçin CHP. Çünkü ev sınıfên navgînê Kurdistanê bi Tirkî dibêjin orta sınıf êdî mêla xwe ser CHP. Gelek malbatên meşhur, gelek siyasetmedarên ew berbiçav hemû derbasî CHP bûn. Lewra di mesela hilbijartina serokkomariyê de jî sempatiyeke mezin a CHP û a Kılıçdaroğlu rabûye li Kurdistanê. Kurdên ku dengê xwe rasta rast nadin HDP yan jî partiya keskên çep ê bidin CHP. Yani diyare ku gelek cîhan ji hem ji HDP hem ji AKP dengê biçin CHP. Eva bo ku statûko belav be baş e. Ama bo me Kurdan ku îro Kurd dengê wan perçe perçeyî dibin ev ne baş e. Elbet. Tiştekî dîj heye her çi qas hilbijêrên em bêjin HDP yan ji Kurdên polîtîze awayekî zav zaniyar hişyar tên zanîn û car bi car di hilbijartinan da dengên stratejîk didin. Lê qismekî Kurdan mezin heye ku hîna jî dengê xwe dide partiyên devletê. Dide AKP, ne de AKP dide İYİ Partiye. Normalde gerî İYİ Parti qet dengekî ji Amedê nestîne ama tu dibînî gelek malbatên ku hîna bi devletê ve girêdayîne emna rasta rast deng nav xwe da belav bikin. Zamanekî belkî bê bîra we zêdetir jî 2015 li Kurdistanê du xet çêbûbûn. Xeta HDP û xeta AKP. İro ew xeta AKP piçekî belav be. û heta ji HDP ji dengê biçin CHP. Heta ku Kurd em bêjin siyaseta Kurdana serdest daxwazên xwe da eşkere nebe, gotinên xwe bişibîne gotinên CHP û yan jî sosyalîstên Tirkan dê pey derpey hemû Kurdên dengê xwe bidin van partiyên din jî. Êdî çimkî namusa deng namîne. Farka deng kıymet namîne. Kıymet namîne. Ê bêje şuna ku ez deng didim HDP û Kayyum tê ser belediya min ez ê bidim CHP devlet nikare parlamenterên CHP bavêje hepsê nikare şaredarên ku CHP de bijartiye nikare
kayun bide ser. Yani insan refleksi wan jiyanê hene. Ev deng jî wisa ye. Yani tu deng didî tu dibî bila kêr bê ez serpiya bimînim, zindî bimînim. Lê tu gotina xwe tim eşkere bikî ev helbet nanozik û ji ben Kurd ê dengê xwe bidin partiya xwe. Lê cana tu dibînî îra jî gelek Kurdên Kurdistanî hene dijî devletên ama dengê xwe nadin partiya keskên çep yan ji HDP çimkî dibên ferqa vê siyasetê û vê siyasetê nemaye. Wisa jî difikirin yani. Evet. Ez dixwazim ku bi îzna te veke ku ez dixwazim hevokekî zêde uyarı hat em xilas ez hevokekî zêde dikim. Namzetê CHP ê rêza yekem rêzdar Sezgîn Faruk û jî bi rastî namzetekî ewke yanî bihêz e wisa xwanê dike li Amedê weka ku ewka wî jî hinkî heye. Yanî giraniya wî jî wê hebe. Ji wê bonê ez dibêm CHP mümkün e ku ê didiyan jî hinkî ew bike. Yanî zorê bide ê didiya jî. Mümkün e rast. Rast. Baş em verxuya wertame xilas bû. Gelekî spas. Keksîma tu dixwazî tişkî zêde bike yanî. Wekt nema. Mala ava destê we sağ be, sohbetek xweş bû, ez gelek tiştan ji we hîn bûm. Hêvîdarim em Kurd ser şopa Kurdistanî tim li hev bikin, bi hev rabin, dengê xwe bikin yek û silava dişînin bo temaşevanên te. Gelekî spas. Ez gelek spas dikim ku hûn hatin bûn nîvanê min ji ber Kurd bigeşin evde. Gerek lazim e navbêne wan da diyalog hebî. Ve bila bibî fırsatekî diyalogê hûn hev bigerin, evde bibînin, bi hev re kar bikin Kurd baştir dibî. Lê terk mekin em çend deqan piştî programê dikanî wek bikinî qezî bikinî. Kek hanefî turan gotinekî te. Ez ji te re spas dikim ku te min vexwend vê bername û ez kêfxweş bûm ku bi kek Sîmon ra me bi hev re sohbetekê derbas kir. Ez dixwazim hêviyekê xwe bînim ziman, yekî tê hevkarî û hevrêziya partî rêxistin û tevgerên Kurd û Kurdistaniyan wê navnîşana çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê ve ez viya dibêjim em divê ku ji bo yekrêziya nav mala xwe em gavên erênî bavêjin. Spas. Gelekî spas. Em geçtinê daviya programê gelekî spas. Spas ji bo rejiyê. Bîminin bi xêrê xaşiyê.